Şandeke Rûsyê û Encûmena Neştîmanî ya Kurd li Sûriyê li Siûdiyê civiyan û Wezîrê Derve yê Rûsyê bi girîngî behsa doza Kurdî li Sûriyê kir. Îbrahîm Biro nûnerê Encûmena Neştîmanî ya Kurd li Sûriyê ragihand ku li Riyada paytexta Siûdiyê li gel Sergey Lavrov Wezîrê Derve yê Rûsyê civiya û di civînê de çendîn babetên girêdayî bi rewşa Sûriyê ve bi giştî û ya Rojavayê Kurdistanê bi taybetî hatine gotûbêjkirin. Her wiha Îbrahîm Biro got, di civînê de Sergey Lavrov Wezîrê Derve yê Rûsyê ragihandiye ku doza Kurdî li Sûriyê li cem Rûsyê gelek giring e û Rûsye ji nêzîk ve agadarî rewşa Kurda ye. Nûnerê Encûmena Neştîmanî ya Kurd li Sûriyê got jî ku Wezîrê Derve yê Rûsyê gotiye ku pirsa Kurdî li rojhilatî Çemê Feratê pirseke sereke ye û pêwîst e li gel Tirkiye û rejêma Sûriyê were gotûbêjkirin. Biro amaje bi wê çendê jî da û got ku Sergey Lavrov gotiye ku PYD'ê gelek şaştî li himber doz û netewa Kurd li Rojavayê Kurdistanê kirine û ew Kurdên ku li dijî siyaseta PYD'ê ne, PYD'ê ew neçar kirine penaberî derveyî Rojavayê Kurdistanê bibin. Îbrahîm Biro eşkere kir ku şandeke Hevpeymaniya Neştîmanî ya Opozisyona Sûriyê ku nûnerê Encûmena Kurdî jî di nava şanda hevpeymaniyê de ye wê seredana Amerîka bikin û biryare li gel berpirsyarên pilebilind yê Amerîkayê pirsa Kurdî û pêşeroja Sûriyê were gotûbêjkirin.